Li rêkeftî 26 î 4 2011 bi şêweyekê fermî rêveberiya cêbecêkirinê li Amêdiyê hatiye damezrandin. Lê wekû fermanber û rêveberê wê jî didene diyarkirin sereray hinde sala hatiye damezrandin. Lê tanoke em û fermanberên dadnivîsê Amêdiyê di êk jûr dayne. Û çendîn cara me daxwaza xwe gihandiye cihên peywendîdar lê hemî cara dibê encam bûn. Em du doyre nûka êk doyre dotnûçê Omîdiyê û yo duyê doyre tenfîdê Omîdiyê her du em ê di xurfekê ve. Em heft muwezefîn di xurfekê ve me soheta wê nabîte 15 16 metre. Heta nûka neşê xurfekê bidene me li vêre ku em hemû mucered jik ji do bibin tenfîd û edl jik ji do bibin. Em wek Rêveberiya Cibecêkirina Amêdiyê karekê zorê bi zehmet encam dideyn û tanoke jî me avahiyekê taybet niye. Me heta jûrek niye. Sereray hindê gelek cara me daxwaz li Serokê Yekeya Kargêrî ya Qeza Amêdiyê kiriye, me ya daş gihandine wezaretê lê çi çareserî bû me nehatiye dîtin. Me xwast daxuyaniya Qaymiqamê Qeza Amêdiyê wergirîn lê berhev nebû çi daxuyaniyan bidet. Parlamentarekî ev babete gihiştiye û dîvçûna wî babetî kirî wiha dibêjît. Ev ji wan babetane hindiyê seyr e keniya mirovî pê tê. Çunku herî tavê te beroka ê dîtir. Qesda min layenên peywendîdar. Min destpêkê seredana berêz Qaymiqamê Amêdiyê kir. Gotî ev kare min ve nahête ve parêzgehê pisyar bike. Berêz parêzgerê Duhokê got tabi'ê wezaretê ye. Min seredana wezareta dad kir. Cenabê wezîrî got çil ber destê min îne ev babete ez neşêm çareser bikem. Bîtna min heker îradeyeka heqîqî hebe bo çareseriya vî babetî hind arîşeyeka mezin nebû. Ez şiyan çareser bikin heta nûkê maye helwîstî û xelkek yê di wê arîşê de jî. Ev rêveberiya yek ji rêveberiyên giring e ku yek ji karên wê parastina mafên dewletê û hewlatiyan e û rêzgirtina serwerî û yasayê ye. Lê piraniya hewlatiyên qeza Amêdiyê ji ber nebûna çi barageyan hêj net agehdar in ji hebûna vê rêveberiyê. Nêzîkî pênc sal e rêveberiyek li qeza Amêdiyê dest bi kar bûye. Lê ta nûke ne avayî heye tenanet êk jûr jî nîne. Lewma jî daxwaziya rêveberê wê û fermanbera ew e ku wekû hemî rêveberiyên dî wan jî avahiyek hebîtin da ku bişên pitir xizmeta xelkê bikin. Nîhat Ûrebariyên Nartî, qeza Amêdiyê.